Belê bînerên hêja li gorî hinek zanyar û teorîsyenan yek ji xeteriyên herî mezin yên ku li ser cîhanê çêdibin ew careke din sedema wê sereke mirov bi xwe ne. Ji ber ku mirov bi çekên ku çêkirine ango hilberandine dibe sedema wê yekê ku ziyan ango wêraniyeke mezin ji bo cîhanê bide avakirin weke ku di nûçeya xwe ya niha de jî me da diyarkirin gefxwarinên ji bo çekên nukleerî yên ku ji aliyê welatên mezin yên cîhanê ve têne her ku diçe zêdetir dibe ango kengê ser yek ji wan dikeve tengaviyê gefên ji bo bikaranîna çekên nukleerî yên li seranserê cîhanê derdikevin pêş. Ji bo vê yekê jî me xwest em vê carê ka çekên nukleerî yên di destê van welatan de çiqas in û her wiha bertekên li hemberî vê yekê û welatên ku bi çekên nukleerî dixwazin hebûn û hêza xwe biparêzin jî bi we bînerên hêja re parve bikin. Bilê çekên nukleerî me xeteriya wê kêmekê jî be anî ziman li seranserê cîhanê neh welatên ku xwedî serikên çekên nukleerî hene ku ev welat jî Dewletên Yekbûyên Amerîka, Rûsya, Çîn, Brîtanya, Fransa, Pakistan, Hindistan, Îsraîl û Koreya Bakur in. Di sala 1968 de yekî Tîrmehê de bû ku peymana pêşîgirtina belavbûna çekên nukleerî ji ber metirsiya wê hate îmzakirin û ev peymana ku bi navê NPT di sala 1970 de jî kete meriyetê lê ev yek da diyarkirin ku peymanê ji tenê nekarî rê li ber çekên nukleerî bigire, çekên nukleerî yên ku li seranserê cîhanê bi yek du piştî tebaxa 1945 an carê yekemîn Dewletên Yekbûn Amerîka li dijî Japonyayê bi kar anî metirsiya wê derket holê. Lê niha ev çekên ku bi yekê duê dest pê kirin ha li seranserê cîhanê li gorî daneyên di yekê çileya 2022 an de hatiye parvekirin bi qasî 12721 serikên nukleerî hene, tenê ji vê yekê jî bi qasî 90% di destê Dewletên Yekbûyên Amerîka û Rûsyayê de ye, lê Rûsya di vê yekê de serkêşiyê dike bi qasî 5997 serikên nukleerî di destê Rûsyayê de ye, di destê Amerîka de jî bi qasî 5428 serikên çekên nukleerî heye. Lê ev dane 10% din di destê heft welatên din de ye de ku ew yek jî Brîtanya bi 225 serikên nukleerî, Fransa bi 290, Îsraîl bi 90% serikên nukleerî û her wiha di destê Hindistanê de jî bi qasî 156 serikên nukleerî ango yên çekên nukleerî hene ku weke gef xeteriya herî mezin ya li seranserê cîhanê têne dîtin. Belê li hemwextî vê yekê jî bi taybetî piştî şerê cîhanê yê duyemîn û metirsiya derketina çekên nukleerî êdî hewl hate dayîn ku pêşî li van çekan were girtin ango belavbûna wê êdî were astengkirin û her ku biçe jî ev çek hîna zêdetir werin kêmkirin ku heta dawiya dawî bigihêje asta ku bi qasî were tunekirin. Belê em bi çend welatên din ango me qala çar welatên din kir tenê li vir jî sê welatên 10% çekên nukleerî di destê wan de mayî hene. Ew jî Pakistan bi qasî 165 serikên nukleerî di destê wê de heye. Koreya Bakur ku bi nûçeyên ku ji destpêka salê heta niha weke rojeveke sereke derketî pêş bi qasî 20 çekên nukleerî serikên çekên nukleerî di destê wê de ne. Çîn jî bi qasî 350 serikên nukleerî di destê van welatan de ne. Her çi qasî di dema derbasdibûyî de jî hatibe ragihandin ku çekên nukleeriyê were kêmkirin, lê li gorî lêkolînên ku ji aliyê saziyên navnetewî ve têne kirin, metirsiya wê yekê heye piştî şerê niha li Ukraynayê dewam dike, welatên weke Fransa, Brîtanya careke din qala vekirina navendên ji bo hilberandina çekên nukleerî tê kirin û ev yek jî metirsiya heyî hîna dide zêdekirin. Lê di dema derbasbûyî de dema ku em temaşe dikin di sala 1952 ango piştî 1945 an êdî cîhanê zanibûna çekên nukleerî hîn bû û bandora wê ya li seranserê cîhanê dît bi taybetî li bajarê Hiroşîma û Nagazakî yên Japonyayê vê carê Rûsya jî di sala 1949 de yekemîn çeka xwe ya nukleerî bi kar anî ceriban û di sala 1952 de ew yek du çekên nukleerî serikên nukleerî veguherî bi qasî 1055 an di sala 1960 de ev yek derbazî 22 hezaran zêdetir bû di 1970 de gihişt 38 hezar di sala 1980 de. Êdî ev dane gihişt 7354. Piştî hilweşandina Sovyetê ango di sala 1992 de êdî peymanên ji bo pêşîgirtina çekên nukleerî ket meriyetê, êdî dane hêdî hêdî bi kêm bûn, ji heftê hezarê daket 52 piştî sala du hezaran daket 34an, du hezar û dehan hîna dane baştir bûn, daket 21 hezarê û herî dawiyê jî di sala 2021an de jî ev dane derket bi daket bi qasî 13160 serikên nukleerî. Belê, li gorî lêkolînên ku herî dawiyê ji aliyê Enstîtuya Lêkolîna Aştiyê ya Navnetewî ya Stockholmê Siprê ve hatiye kirin ku di nava deh salên bê de wê ev dane hîna zêdetir bibe ji ber ku hewldaneke zêde ya li hemberî vê yekê tê kirin. Em vê yekê jî li ser wê yekê zêde bikin ku hilberandina çekên nukleerî ango bikaranîna çekên nukleerî wê bibe sedemeke ku metirsiya ku bi sedê salan ango nifşên gelek nifşên li pêşiya me wê berdêla vê yekê bi awayeke geleke giran bidin. Ji ber wê yekê em dîsa bêjîn serkeftina çekên nukleeriya ji bo tu welatekê wê nebe ya ku winda bike wê cîhan bi xwe be.